Operasyonên Tirkiyê li van navçeyên sinûriyên Başûrê Kurdistanê heftiyek derbas kirin. Di nava vê heftiyê de çi ziyan hebûne ji bo Başûrê Kurdistanê, ji bo xelkê sivîl, ji bo jîngehê, ji bo wan navçeyên sinûrî? Em ê vê mijarê li gel birêz Revîng Hirorî ku Serokê Komîteya Pêşmerge li Parlemana Kurdistanê gotûbêj bikin ku ji Dihokê ve bi me re ye. Birêz Hirorî, Dem baş, gundê te jî di nav de. Gundên ku ziyan dîtine li van operasyonan çend in, ziyan çi ne? Silav û rêz. Belê bi rastî şer bi xwe malwêranî ye. Ev ziyanên ku çendîn sal in ev Kurdistanê dikevin ji egerê van şer û pêkdadana bi taybet jî di vê dûmahiyê bi tabî Kurdistan Başûrê Kurdistanê jî me sala temenê xwe hemî me 61 were di nava van şer û şoreş û û malwêraniya de derbas kiriye. Belê ya eve çend saleke dibin li ser hudûdî yan şer û pêkdadanê di navbeyna gerîlayên PKK û leşkerê Tirkiya de Eger mirov waqi'î sehkete sehkete Kurdistanê bi rastî li hemî parçeyê Kurdistanê hem li Bakur û Tirkiyê û hem jî li ya me girîng pê vê dîmahiyê li Başûrê Kurdistanê ye ji hemî layekî ve hem layê jîngehê hem layê cihên cihên îbadetî mizgeft û dêra hem jî daristan û jînge hem qutabxane Hem kaniyên avê ji hemî rexekî ve ziyan pê ketiye. Eger bêjîn bere xwe bidîne di vî şerê dûmahiyê de çêdibite li mantiqa Amêdiyê ku çend sal in ev zincîre şer e bîra min têtin par duhî bû yanî li 24ê wextê ewil hatîne serê zinara kêste û pişta hirorê ew dirgirtîn ku berî hingê jî heftanînê û rexên dîtirê yên pişta sanatê wan dira hatibûne girtin. Ev sale jî dîsa her di vî wextî de vê zincîra şeran dest pê kir li menteqa Nêrwe, Rêkan, Nihêl, Doskî, Jorî. Li wê menteqeyeke em bêjîn bere xwe bînê nêzîkî 127 gund de dikevine di vê qewara ya şer tê de. Û ewe piştî piştî ku Enfala jî bi rastî ew menteqe hemî hatiye çolkirin. Çekdarên PKK tê de binecih bibûn û qirargehê xwe tê de deynabûn û wan Devera parastina medya hatibû elankirin. Ev e demeke jî her şer tê de çêdibûn. Mixabin jî her wextekî êkî ji wan gundiya qesta gundên xwe kiriban. Dîsa dibûne armanca ya firokên yên cengî Tirkiya yan jî topbarana wan ku jimareke here zor e xelkê wê menteqê şehîd bûne. Di operasyona yek heftiya derbas bû de ku heftiyek bi ser re derbas dibe. Çi guhert? Meydanî çi tişt guhertiye? Vêca ji jîngehê û ji jiyana sivîla û ji tirsa di nav gunda yan jî çolkirinê. Tu zanê ew gund xwe min gotî çol bûne. Ew gund li piştî enfala yanî nehatîne avedankirin mixabin. Hem ji egerê nakokî û yan şer û pêkdadanên leşkerê Tirkiye û PKK nehatîne avakirin. Ji ber hindê jî xelkê sivîn di wê menteqê de nebûye ku gund careka dîtirê bêne çolkirin. Belê leşkerê Tirkiye yê dihatîn bi rêka firoka leşkerê xwe danaye serê çiyayê Kurejarî û Lînkî û wê deverê çend li rista çiyayê Metîna Çend deverê hatîne girtin. Tabî eve ew deverê hatîne girtin dikevine hindav şêla nahya şêla Dizê û Dêrelokê û komelgeha Sîriyê. Ew gund jî çend gundekê li binara wî çiyay hemî jiyana wan e ketiye metirsiyê rojane xelkê wan wan komelgeha wan nahya Ji ber bomba baranê ku ji nêzîk ve dibînin yanî mixabin ev e egereka gereka xirab dikete ser derûnê zarokî, derûnê pîrî, derûnê jinî yê jinê ku êminahî di vê deverê de nîne. Ji bilî ku xelk biçin ji gundê xwe derkevin biçine biçine wan çiya dîsan jî şevêt wan lê bûne bûne hemî xewlê nexweş bûye dengê top û teyara û Hemî wexta qesfa tête kirin li wê derê. Tebî gorankariya tê de çêbû cografiyê de hate kirin ku heta nike leşkerê Tirkiya zêdetirê li ser sinorî bûn. Car wê menteqê de dihatin û operasyonê dixwe înan û vedigerane ve. Belê vê gavê zêde li dorên 25 kîlometre li kûratiya ya ya hewayî belkey hatîne nava xaka başûrê Kurdistanê de û girtina silsila çiyayê Metîn yanî. Ew gundên me gotîn ku yên menteqa Doskî Jorî, Nêrwerêkan, hinde gundên Nihêliya ev hemî li pişt xwe hêlane. Yanî xelkek êdî umêda wan bi wan gunda dîsan careka dîtirê teng bûve ku bişên carekê kengî dê ev şer re rawestîtin bişên vegerine ve ser gundên xwe. Baş e, li ser çiyayê Kurejar û cihên din jî ku nû leşkerên Tirkiyê lê hatine danîn. Rêzdar Rêmik ev bingeh yan jî xalên serbazî hatine danîn yan tenê çekdar bi çekên xwe ve ne dibe ku di demeke zû de vekişên yan derkevin li van cihan. Tu zanê tebîetê şerê yan operasyonên leşkerê Tirkiyeyê em dibînîn ev e çend saleke tên hem li rexê Zaxo, Derkar û Batîfa û heta Kanîmasê nav berwariya yê me dîtîn hemî carekê bi rêka firoka helîkoptera înzal kiriye danane leşkerê xwe danaye hindek ciha. Belê her zî kompaniyên yên rêka çêkirinê dûv da Rêkî nayne wan devera û çeperên xwe lê çêkirîne û ava kirîne. Yanî qereqolên xwe tê de ava kirîne. Ji ber hindê mirov neşêt wê wê pêşbîniyê biketin erê gelo tu wextekî zû de leşkerê Tirkiya dê ji çiyayê Lînkî û Kurejar û vê menteqê zivrî te ve silsila çiyayê Metîn yan hindek pêngavên dîtirê jî li ber hene. Çunkî hemî dema Wextê leşkerê Tirkiya operasyonekê diketin dibêjit qonaxa êkê em gehişîne armancên xwe. Yanî wa diyar e mirov wisa hizir diketin ku qonaxê dûv da jî îhtîmala yê teyn. Ji ber hindê jî ew vê gavê hatîne wêrê. Tebî her şev jî bo gihandina ya lojistîk û an erzaq û îtad û hatin û çûnê wa jî gel bo şev jî helîkopter deverên dorên leşkera Gelek bi dijwarî bombebaran dikin. Ev ev bombebarana wan jî digehete yanî bandora wan digehete dorê di gunda jî. Heta ku tişên erzaq û îtad û sîlah û tiştê xwe bigehîn newêrê yan belkê kuştî û birîndarê wan hebin veguhêzin. Belê ez pêşbînî nakim ku di wextekî nêzîk de leşkerê Tirkiya ji wêrê bête vekêşan çunke ew der bingehên PKK yên here bihêz lê bûn û şikeftên cihên asê ne, tonelên wan hene, quwetên wan lê bûn. Ew armancên Tirkiya heyn mixabin ku deynaye bi rêka şer Ev ev doze bête çarekirin meyen wextekî dîtirê jî pê divêtin. Kak Reving, Ezmûnê nîşan daye ku bi hebûna hêzên Tirkiyeyê jî yeke bingehên Tirkiyeyê jî lê hebin, jiyana xelkê di van navçeyan de bikaribe bimeşe bi awayekî ne gelekî normal lê bi awayekî weke dibêjin dikarin jiyana xwe debara xwe pê bikin. Weke xelk bikare pazên xwe bibe zozanan, xelk bikaribe biçe giyayê biharê bike, xelk bikaribe mêşên xwe yên hingivînî bibe van navçeyan, bila ji hêzên Tirkiyeyê lê hebin. Ew mecal ew derfet ji bo xelkê heye? Ez bawer nakim. Gorey tecrüba me de ya hinde sal mixabin ne hêzên Kurdî bêjim yên PKK ew rêye daye xelkî gundiya û cotiyara ku şiya bin pez û heywanê xwe terş û tewalê xwe bibine wan devera yên ew tê de bûn ku bi xwe mantiqên yên Parastina medya danabûn. Eger PKK wekiriba xelk li ser wan gunda ban îhtîmal e bandora ya hêzên leşkerê Tirkiye jî wextê tat newêrê xelk dat wan gunda da mînîtin. Dîsan leşkerê Tirkiye jî ew cihê çîtê heta ku nike ev rêke nedaye. Dibêjin li mintiqa ya derkarê Batîfê Kanî Masê li gundê me ez ez belkê gele car çime gundê me Xelkekî sivîlê tê de bes em neşên ji xaniya derkevîn rojane bombebarana li dewroberên gunda tên kirin bi hîç rengekî cotyarek neşêtin ji nava zeviya xwe zêdetirê yan ji cihê avî zêdetirê biçîtin. Ji xwe eger Tirkiya ew siyasete berî hingê xwezî pkk ew siyasete bikar înaba. Eger Tirkiya jî wê siyasetê bikar bînîtin hêzê wan serê çiya xwe hêzên Tirkiyayê teyn Li cihên dîtirê jî li Kurdistanê yê teyn û li Iraqê jî yê teyn li Tel Başîkê yê teyn. Belê eger mayê xwe sivîla nekiriba yan rê bo sivîla xweş kiriba îhtîmal e xelkekî jî bi wî çavê dagîrkeriyê temaşey leşkerê Tirkiya nekiriba. Belê mixabin ev cihên hatîne girtin Ev e nehatiye rûdan ji ber ku jî hêzên leşkerî bi wî awayî ne yanî parastina xwe dikin zêdetirê. Telîmat û rênimayên wan destê wan û zirofê wa dane ka çi bikin, çi nekin, çawa xwe biparêzin. Ew jî ji bo parastina xwe vê givaştinê têxine ser xelkê sivîl û gundiyan. Komîteyeke parlemanê serdana wan navçeyan kiribû ji bo xemlandina zirar û ziyanên şerê di navbera PKK û artêşa Tirkiyeyê de. Raporên wan çi lê hatin, çiqasî ziyan hebûn, ji we re tiştek berçavroniyek çêbû? Ew jî dê dîsa bêjime mixabin ku van welata da her tiştek bê encam dimînîtin. Gil û gazendêt xelkê, mexdoriya xelkê, zerer û ziyanên xelkî bê encam dimînîn. Em du cara jî ew ez çûme perlemanî du cara em yê hatîn me lijnê çêkirîn ji Perlemanê Kurdistanê em seranserî sinûrayê digeriyayn. Carekê jî em û lijna asayiş û bergiriyê bûn ya Perlemanê Iraqê em pêk vê digeriyayn li ser sinûra hem ya ew zerer û ziyanê fi xelkê keftîn, ew xelkê şehîd bûy, ew gundê hatîne xirabkirin, ew zererê fi ber daristan û jîngehê ketîn, fi malê xelkê ketîn. Hemî meyetkirîne raport hokar û eger çi bûne, hemî meyetkirîne raport û dayne cihetê peywendîdar hem li Perlemanê Kurdistanê û Encûmenê Wezîran û Serokatiya Herêmê û hem jî li Perlemanê Iraqê û Encûmenê Wezîrên Iraqê de. Belê mixabin bê encam mane heta ku nike Ne kesekî pirsyar lê kiriye, ne çû dîvda çoneka piştî hingî hatiye ku bêjin evan zerer û ziyana ji layê ka dê kî gelo berpirs e pê dewleta Tirkiya ye, ka carekê hikûmeta Iraqê ye, kî dê bi erkê xwe rabîtin. Çimkî li van şer û pêkda dana mixabin herekê meremên xwe yên pêheng bes yên here zerermend xelkê Kurdistanê ye, jîngeha Kurdistanê ye, daristanên Kurdistanê ne. Av û kaniyên Kurdistanê ne hemî wêran bûn ku bi salan e gelekî jî mixabin. Serokê Komîteya Pêşmerge li Parlemana Kurdistanê Rêzdar Rêvîn Kerorî gelek spas ji.